Rojbaş Kurdistaniyê nihêjda li ser navê Çarpêl Medya Silav û rêzê xwe pêşkêşî dikin. Berî ku em dest bi bernama xwe bikin, dixwazim çend gotinan ser rewşa pandemiyê bêjim. Li seran serê cîhanê rewşekî gelek dijwar û xerab heye. Her çi qas em bên vaksîn ya jî aşî hat dîtin û millet bi benda wî ew ji bo me mizgîniyekê lê rewşa cîhanê û bi taybetî jî rewşa me ya Kurda pir xerab e. Sekreterê Giştî Yekîtiya Netewa daxuyaniyek da agahdariek da di wê agahdariya wî de behs kir ku em bibên biborîn bi milyonan zarok nikanin biçin dibistanê birçî bûn xizanî di asta bilind de ye. Di 22 salên vê taliyê de rewşa dunyê ber bi xerabiyê çûye ku em bibên ew ji alî însaniyetê felaketek e û ev yeka dilê mirovan deşîne. Xezanî birçî bûn li alîkî lê ji bo me Kurda roj tune ye ku em pê nahesin welatperwerekî Kurd Kurdistaniyekî nemre. Çend roj berê me bihîst em şahîd bûn di medya sosyal de hevalê me Cemal Budaq û şaîr û welatperwerê hêja Seydayê Mele İmdetîn Yetîs çûn ser dilovaniya xwe. Ev yerên wer xemgîniyê didime. Ji bo vê yekê rica û daxwaziya me ji we ji Kurdistaniyan ji temaşevanan heye xwe biparêzin, kalûpîrê xwe biparêzin, der û dora xwe biparêzin. Em hatine taliya rê vaksîn û em bibên aşî derketiye lê di vê demê de ew xeberên nûçeyên wek mirinê wefatê merî dimîze merî xemgîn dibe. Di serî de malbata Cemal Budaq û Seydayê Mele İmdetîn Yetîs em sersaxiya xwe wek Çarpêl Medya ji wan re pêşkeş dikin. Bira serê wan malbata wan sağ be, serê gelê Kurd sağ be. Temaşevanên hêja em anka derbasî bernama xwe dibin. Berî ew ê ez dixwazim mîvanê xwe bi we bidim naskirin. Mîvanê minî yekemîn ji rêzê dest pê bikim Rêzdar Elî Fikrî Işık e. Rêzdar Elî Fikrî Işık şîrovekarê futbolê ye. Rêzdar Elî Fikrî kesayetekî pir alî ye. Nivîskarî, şîrova futbolê, şîrovê siyasî, yek ji aktivîstên çalekvanên îtihatiya bê sivîl. Kek alî mirov karim kurtasî bêje ku mirovekî rengîn e. Kek alî tu bixêr hatî. Navxêre de bî kekê sîraç her hepî her bijî hewet beşter e. Mîvanê min ê duyemîn Rêzdar Ezîz Mehmûd Aq e. Rêzdar Ezîz Mehmûd Aq siyasetmedar e. Rêzdar Ezîz Mehmûd Aq rojnamevan e. Ew jî demekî di girtîgeha Amêdê de mayî wek Kek Elî Fikrî Işık. Rêzdar Ezîz Mehmûd Işık Aq yek ji ketkarê doza azadiyê. Kek Mehmûd tu bixêr hatî. Bawer dikim deng naçê. Mîvanê min ê sêyemîn Rêzdar Mustafa Qalpaq e. Rêzdar Mustafa Qalpaq ji 1970 niha vir de nas dikim. Nivîskar e, siyasetmedar e. Di her şertî de xwedî gotine. Helbestek wî ye fikir û ramanê xwe dibêje. Kek Mustafa tu bixêr hatî. Şeva gelek spas tu berxwedar be. Niha em wela Kek Mehmûd dengê te kêm tê? Yani anka dengê te hat birî. Dengê te tê. Dengê te tê. Pir baş wê çavê. Dengê me tê se mêzek bi hevalê teknîk alîkariya te bikin
باور dikim problemeke ew çareser bikin. Baş em dest bi bername xwe bikin. Dengê te tê min tê we. Dengê te anka hatme. Em dest bi bername xwe bikin. Kek Mehmud dîsa qut bû. Kek Mehmud ew ket. Em dest bi bername xwe bikin. Wek cenab-ı we jî zane bernama me mijara wê ya vê heftê Tirkiye ber bi Kurd diçe û Kurd divê li hemberî wî çi bikin. Em ê vê bernama xwe du beş bikin. Di ewlî em rewşa Tirkî binirxînin, piştî wê jî divê Kurd çi bikin em ê wî binirxînin bi du aliya. Hûn jî zanin ev 18 sal em bibên AKP li ser hukm e. û li ser hukm bûyîna AKP em bibên hetanî niha gelek tişt hat gotin. Bi gotinekî me yê xortaniyê me digo ê îdare dikin, êdî nikarin îdare bikin, tê îdarekirin cî êdî naxwazin werin îdarekirin. Rewşekî wer bê demê bi rewşa nû ya dunyê rewşekî din derketiye holê. Türkiye di nav xwe de navkokiya de yê. Türkiye bi dunyê re di nav nakokiya de yê. Numune em bêjin me nîşana vê yekê di civîna vê taliyê di NATOyê de dî. Di vê civîna NATOyê de 10 roj berê Wezîrê Derveyê Tirkî Rêzdar Mevlût Çavuşoğlu behsa rûpelekî nû bi Yekîtiya Ewropayê re behsa rûpelekî nû bi Amerîkayê kir. Lê çend roj berê me di civîna NATOyê de dît ku di gelek waran de nakokîna bênawan de heye. Wezîrê Derveyê Amerîka bi eşkerê li hemberî Tirkiyê helwest danî. Di mesela Libyayê de, di mesela Deryaya Spî de, di mesela S-400 de Türkiye rexne kir. Tirkiye jî bi şeklekî bersîva wan da Wezîrê Derveyê Tirkiye jî Fransayê, Amerîkayê sûçdar kir. Bi giştî mirov kare bêje ku hem nakokiyên hundir hem nakokiyên derve vê hikûmetê, vê îqtidarê, vê siyasetê ya rastî xisî tengasiyekî mezin Wezîrê Tirkiye eşkere helwesta xwe jî diyar kir. Wexta Wezîrê Derveyê Amerîka wan rexne kir, wî jî got hûn jî piştgiriya Kurda dikin, hûn jî piştgiriya li Rojavayê Kurda û Kurdistanê hûn alîkariya wan dikin. Hûn alîkariya em li hemberî Daişê me şer kiriye. Lê diyar e siyaseta Tirkiye hatî taliya rê. Yani ew siyaseta êrişkar, ew siyaseta ku gelek tişta tev li hev dikatî ew ê muhalefet û partiyên Tirkiye yani em bibe CHP bigire partiya Pêşeroj, partiya Dewa ew jî em bibin hêdî dengê xwe bi awayekî bilind derbixînin. Mesela sistema serokatiyê rexne dikin, mesela eşkere aboriyê di her şertî de derdixîn. Aboriya Tirkiye jî gelek xerab e. Ez anka ji rêzdar şîrovekar Alî Fikrî şik bipirsin. Kek Alî, cenabê te kare ji me rewşa Tirkiye siyaseta anka tê de yê şîrove bike. Çi dibe li Tirkiye? Ew rewş ber bi kî derê here? Heta em bibên Tirkiye bi dewletên aktörên mezin yê siyasî di nav konfliktên mezin de yê di nav xwe de doraliya wan dorpêşkirina aborî hatiye di Mînûsê. Tu çawa şîrove dike kek Alî vê rewşê? Mixabin ev rewş berdewama projektira 2011 ku bi Bahara Ereba re dest pê kir. Wekek hûn dizanin ji bo rojlata navî ev projektîrekî gelek awarte bû.
Virde gelek tişt hatin kirin û divê pêvajoyê de jî Tirkî jî xwe ji her hawî ve weke ku hûn dizanin ne tenê di mesela Kurdade ji bo devletê di rejima xwe jî hat Tirkî. Lê mixabin bi hilbijartinên Amerîka yan vê dawiyê kifşek û êdî dawiya wê pêvajoya wê projektura awarte hatiye. Êdî derfetên 2011, 12, 15, 16 heya yan 19 jî nîne. Loma Tirkî jî bi gotineke Maxim Gorkî weke ew jina keşa û piştî keşe dimre bê perspektîv dimîne û wê nizanibe çi bike. Lê di vir de divê ku em tiştekî bêjin. Çi ye ew? Heya do jî, heya îro jî di nav vê Tirkî mesela siyaseta derve de dev ji siyaseta xwe berê merda êdî siyaseteke stratejiya jeopolitîk meşan. Doma daxilî nava şerên Sûrî bû, doma Xwekebizan çû daxilî nava şerê Lîbyayê bû û vê paşê jî rabû daxilî nava şerê Azerbaycan û Ermenistanê. Lê ev lêgerîneke jî yani xwedê giravî wê konjektûreke nû ava bibe ez jî dixwazim di nava vê konjektûrê de hê bihêstir ciyekî bibîne. Lê mixabin gava ku em li Tirkî dinêrin Tirkî di nava vê konjektûrê de tenê devleteke serbixwe ye. Yani ne weke Îranê ye ku hêzî wî di her heman şeklî welatê dinê jî hebin. Yani bi gotineke dinê Hamaseke Tirkî dinê ye, Hizbullaheke Tirkî divê meselê de Tirkî cenabê te yani daxwaziya Tirkî gelek cara jî siyasetmedaran Tirkî divê em êdî wek berê siyasetê nakin, êdî em jî aktörên siyaseta dunyê ne. Xwe dikir seviya em bibin Amerîka, xwe dikir seviya Fransayê, xwe dikir seviya Almanya, xwe dikir kategoriya dewletên bihêz û mezin. Li gorî cenabê te gel û Tirkiyê di vê asê de ye Tirkî kare bibe aktôrekî mezin heta di vê rewşê de be. Demokrasiya wê di vê rewşê de ye, aboriya wê têk çûye. Tirkî kare bibe aktôrekî ku ji ev tiştên rûdanên dinyê pêk tê rolek bidiwan. Li gorî te kare Tirkî? Xabin yani tê emarê wan holê tune ye ku Tirkî ne endamê NATOyê bûna wê rojhata navîn bi rojekê de Tirkî bixwarana. Yani ji hêzên NATOyê pêve yani parteka NATOyê pêve û tekliyên Yekîtiya Ewropayê pêve bi nava siyaseta dinyayê de giraniya Tirkî yeke taybet nîne. Lê weke ku min got ew pêvajoya ku di 2011 dest pê kirin Tirkî di wir de hepkê xwe keysperest kir. Xwest ku di nava hinek nakokiya de ji xwe re ciyaveke weke çi di nava têkiliyên Amerîka û Rûsyayê de car nav Rûsyayê car nav Amerîkayê de di wir de weke de facto xwest ku ji xwe re lêstikekê ava bike. Lê mixabin ew lêstik jî ava nebû û ji xwe nikare lêstika ava bike. Evet yani weke çi xwedê negiravî gotineke dibêjin hinek lêstika xera dike lê ez ne divê bawerê de me. Tirkî ne xwedê wê qewetê ye ku hinek lêstika ava bike û hinek lêstika jî xera bike. Gava ku em encama jî nerin vêga Sûrî çima distîrî de tiştek nemaye ku mesela İdlibê maye ew jî weke qozekî ilhamberî Rûsyayê dikartîne lê kifşek û wê ew jî distîrî here. Ê ku ji bo Sûrî çareseriyek were ser masê wê Tirkî xwe bispêre çê
و پاسکورا خو بخورینه و مجبور بکره مالا خو بلا کو روسیا جنا خو دور دمینه ایران جنا خو دور دمینه امریکا جنا خو دور دمینه ايش مثلا ليبيا يدشي يعني او اختوركو خدي نجراوي تركي بوارا بيمان موركل بو افيغا بمصريره راتبن دورلين شنو بفرنسا راتبن دورلين وتي هيز وقوتا تركي جنما ادفيداوية مثلا ارمنستان اذربيجان ادشي وقت زاري روسيا داخل المسألة بو يعني تاني تشاردريكه بپرسیاری دانه ترکی اکویکی به نوا سیاست دنیای ده وقتی حزب بنا و دوان بویرا ده عمل و دولت اف بنا و دوان انجام وگریانه نه یعنی ایرو باور که دسته ترکی نما لوما وکه چه انتخوازن ایدی جنو و اصلا گفته ناتو چارەسەر بکەین ئەم خوازن توورە دیسا بە یەکێتی ئەوروپای تێکلێ خۆ ساز بکەین و هەندوور دەژێ ئەم خوازن خۆ دێنەگراوێ ڕەفۆرما چێکن ئەم ji vê bêqewetiyê ji vê bêçareseriyê tê انها اف تركيا دوی مسئله ده استراتیجیا خو گوهران به روشا نویا امریکای لديار ام ببين او تولرانس ياجي بقلك وران ده ام ببين بتايبتي جي ترامب تشابي خو السياسات التركي دغر لجبينا طاليه يا ناتو ام زانن ده مثلا دريا سبي ده مثلا ليبيا ده الوسط فرنسا لمبري تركيا اشكريه لامريكا جي ام ببين اشكره بدمي گوكو ده بكرينا اس چارست هن خالين هبيمانيا ما ناتو إحلال كده بإداران نو أم ببين تركيا دي نكاره أو رحتي حركات بك دوي تركي ترجيك بك يا بيتشي آلية أم ببين روسيا بقشتي أو آلية إيراني يا جي أم ببين أو يكتي أوروبا هبيماني ناتو أمريكا جير چه دخوازه أو سينورين كو جیر دیارکری ده دور ده سیاستی بکه یعنی ترکیه دی بیامن روزن پیش ما گلک عالیه ترکیه دور پیش بویه ترکیه دی نکان راحت حرکتی بکه تو چه واد فکری که کالی؟ هلبت شو بريجي وهابو يعني إذا قبلك أن رجلات النابين نيرن إيكو بهيس كيه إيراني يعني إيران جالي كيف حکومت نادندیا عراقی کنترل دکه جالیکی و دست خسته نوا باشور جو دست سری جدالی سر ینکی و پکتی و باشور کنترل دکه جالی کدنی و yani سری حیا بینی جروجا پیشی اکو اساد پاریزه به هر چیزی قلبا اساد اوه للبنان به حزب الله دولت کنترل کرد خو از نخوازم بحثا یمنی جکن ورده هیچ ایکو خطرناک جیتی جبو روژانایی ایرانه روسیا جی بلاکو تکلیوی به اسرات رج بری بلاکو او بازاره که وان بود دور دیجی فکرتیه ترکی چکر ترکی نه رفیق کرده اوجی پشتی خندقا کو PKK رویا واجدا پیش شوپا PKK مادن که PKK کار فتح نوا yani داخلی نوا شهر سوری بده چی کارم که داخلی نوا شهر سوری بده او pratik از بم مجیوان ذکر و اوج داخلی ولبو yani از نوع باوری demek bu Türkiye به شکل که kontekst, kompleks, planeki mazın jibo dahili nava mesela Suriye be bu tevnegek وكا كمقول تشتكي وكا دفاقتو او كاشكاشي وركر وما شوى دوردن يعني تاني بقى هزي ويد وردنا بلاكو هزي ويد وردنا نكاره دبلوماسي جبكه يعني كنت لشكري خو شاند دركي
gotin takalst ke bela leşker lüvrin yani hengam diye manavrayıcı namine u vega Türkiye şwe vakat migo vakat direka keşe ya bir perspektif maye deste kovekli u dava xotnere gelek spas kek Ali nan degern Ali kek Mustafa je kek Mustafa persafa kek Mustafa me kek Ali gudari kir şirove ve tecrübe bihist naha rewşa Türkiye siyaseta Türkiye berbe Kudüçe dvirde dve em dixwazin tu jî fikrê xwe bi Türkiye bi vê aboriye Türkiye bi vê siyaseta ihlalkirina mahvê mirova vê siyaseta xwe ku mahvê Kurdayê neteweyî demokratîk nas nake bi vê siyaseta xwe êrişkar dagirker Türkiye kare li rojhilata navîn li derû dora xwe bibe aktörekî siyasî ev siyaseta Türkiye ber bi kî derê dişe kek Mustafa em te gudarî bikin gelek spas ez pilavê min heye gulkek Alî gelek sal bû me hevdû donedîtiye ez pilavê xwe dikim û ez pilavê min heye ku ji navê te û tebeşvanê çarpelra mesela Türkiye ku Türkiye ber bi ku derê ve diçe ez dixwazim parêkî paş ve herim malzemên Türkiye çine yani ku ber vê kê derê hene herin yani ew katalizatorê ku Türkiye ku bi hinek ciyara bibe çine divê ez wana ez xwazim ku bi çend gotina behsewan bû bikim destpêka Cumhuriyetê da yani berya wî ew em giş pê zanin pan îslamîzek hebû û pan Türkîzmek hebû di vê demê ewan tamarana hîn jî li Tirkiye hene hîn jî didome bi hawekî îca li gor min ev katalizatorên Tirkiye yek û ji wan ew e ku ew pirsa îslam ev pişt ev bû 18 sala AKP gava hat serî ji wî sermayê ji wî katalizörê dest pê kir lê beriya wî yani AKP du şoreşa çêkir yek şoreşeke bêdengî jê dihat gotin ev ji derve de hat gotin ev komisyonên ku hatibûn çêkirin ku ji bo Tirkiye xwe ber bi nêzîkayiya Yekîtiya Ewropayê bike ev gotina wan e Tirkiye dest bi şoreşek bêdengî kiriye û ew jî ku xwe nêzîkayê Ewropa bike reforma çêke û xwe bigehûrîne ew bû adûdiya AKP şoreşeke din çêkir şoreşeka ku İslamê ji nû ve Osmanî neo Osmanî dest pê kir yani dûrda gelek insana da dûxwe gel da dûxwe yani ev dû ew tekûziya ku dest pê bike rêya xwe ber bi pêşeroj de ku bibe evana da her duya da pêşiya xwe lê meriv gava niha lê dinêre ew nêzîkbahiya nêzîkbûyîna bi Yekîtiya Ewropayê ra dest pê kir û aboriya xwe xwerd kir
gelek insan keti duvi ji sedî pêncî zêdetir rayê girt aborî esker rast kir ev ya pey derpê dev jî berda o dest bi siyaseteke din kir ew jî ber bi siyaseta rojhilata navîn yani ber bi firehûbûniya Türkiye dest pê kir. Mustafa mirov kare bêje wexta Tirkî berê xwe dide çareserkirina pirsa Kurd wexta dixwaze reforma bike, wexta dixwaze guhertinê bike, wexta mesela azadiya de mesela mahfê mirova de gava bavêje aboriya wî jî baş dibe û wek dewlet jî pêş de dişti. Mirov kare wer bibêje. Rast e ez di aynî duî fikrê da me yani ew hene îstatîstîk hene yani gava Türkiye dest bi ew kir 2002 da ku pêve ew ji xwe AKP û Erdogan ku li ser krîzek aborî de hatin skerî yani ew krîz bû umûdek AKP û Erdogan bû umûdek ja ew reformek ku çêkirin bû umûdek gotin em ê Tirkiye bigehewrînin û hinek tişta jî kirin tiştên baş ja ew edwir de nesekinin yani xwezî edwir de sekiniana û pêş ve biçiyana ya aka rewşa Tirkiye wê cuda bana yani wê wek îro wê nebana yani ez divî fikrê da me yani Tirkiye çi xwest yani ez dîs ew tamarên du Tirkiye yani ev Avro Asya jî ku dibêjin ber bi Tirkiye bûyînî yani tê gotin em heta Çînê bi Tirkiye kanin biakifin û herin yani ev projekî wiha heye yani em bêjin navê wî pan-Türkîzme an jî Avro Asya pan-Türkîz ku wî projeyê da bifikirin heye yani ew fikrekî wanê wa jî ku ji xwe Erdogan cenabê wî bi xwe behs kiriye yani planê me li eger Avrupa yekîtiya Avrupa me qebûl neke du planê me din hene çine ev plana B û C plana B çi ye tabi eşkerek û nabêjin yek plan ev yani ev İttihadê İslam e roja Asya ev Avrasyayê da proje Avrasyayê da Türkiye bûyna gulvê derê yani gotinek din pan-Türkîzmeke dine yani ev du tiştane lê her du jî li gor min naçe serî û li gor min macerayê û ez divî fikrê de me Erdogan evan her du projan yani plana B û C fêm kiriye naçe serî îca dixwaze ber bi dîsa ber bi yekîtiya Ewropê re bimeşe li gor min ev ji bo gelê Türk jî baş e ji bo me Kurdan jî baş e. Baş kek Mustafa zan gavay Rêzdar Aziz Mahmud Axşî tevî me kek Aziz dîsa tu bixêr hatî kek Aziz her du şîrovekarên me her du beşdarên me Rêzdar Alî Fikrî Şêx Rêzdar Mustafa Qalpaq di derheqê siyaseta Tirkiyê de fikr û ramanên xwe gotin nizanim te çi xwast gudarî kir karim cenabê te ji nû ve wê pirsê rastî min godarî nekir çünkü min nikar bi godarî bikira niha cenabê te siyaseta Tirkiyê dişopîne û tu te rojnamevaniyê kiriye û tu aktif siyasetê jî alaqedar e rewşa Tirkiye vê taliyê ji sedema siyaseta wê ya êrişkar li Rojavayê Kurdistanê siyasetekî dagirker dimeşîne li
deryaya spî siyasetekî êrişkar dişopîne li hundur em bibên bi zextê xwe nahêle kes serî rake Tirkiye bi şiklekî ketîr qonaxekî ku êdî çi li derve çi jî li hundur ew siyaseta xwe nikane rehet bimeşîne mînaka herî balkêş bêjim di mesela Kurda jî êdî li hemberî Tirkiyê helwestê dayîn çend roj berê Erdogan rêzdar Erdogan got me pirsa Kurd hel kiriye Kurd reaksiyon nîşan da lê reaksiyona herî mezin ji partiya wî wezîrê wî berê aborî Alî Babacan helwestekî wer diyar kir ku got hûn nikanin ser navê Kurda tu biryarê bidin ewlî ji Kurda bipirsin Kurd çi difikirin ew pirs qediyayê gelo ne qediyayê yani dûr de tu çi difikir ji bo siyaseta Tirkî fikr û ramanê te çi ye ber bi kî derê diçe û ya mînakekî bêjim cenabê te rojnamevanê tê bîra te bixwe ez yekcana dişibînim wî alî jî di krîzekî de Serokkomarê Tirkiyê Ehmed Necdet Sezer magzagona ew ê firand ber Ecevît niha êdî siyasetmedar jî bi her awayî li Tirkiyê li dijî Erdogan derdikevin ew rewş dişibî wê demê tu çawa şîrove dike ke ezîz em te gudarî bikin Pêşî ez bêjim sedemê teknîkî min hevalê her du hevalê pêşî godarî nekir fakat dengê min hekitê ez ê bersiva te bidim dengê te tê em te gudarî dikin belê dengê te tê yani bu qandî 6 sal e destelatdariya Türkiye li ser militarizmê û li ser şer vî guhertinê jî yani rejima xwe jî guhertin evan guhertina evan hem guhertina rejimê û hem jî guhertina siyaseta Türkiye dev sedemê wî Kurd û Kurdistanê pirsgirêka Kurd û Kurdistanê ye Türkiye ez fehm kir ki evan guhertinê li rojhelata navîn bi şekil kî ji Kurdan jî guhertin kiye û statûkoyakî ji her du şerê cîhanê mabû ew statûko hêdî av dikişîne û wê xerab e ji bo wî statûkoyê xerab be ji Kurdan re jî statû divê ji Kurd û Kurdistanê re jî statû divê ji ber wî awê Tirkiye viya baş fehm kir û dewletên dixwazin statûyê xerab bikin û dewletê dixwazin ji Kurdan re statû hebe xwe ji wan dewleta dûr kir kî wan dewleta jî ew bi xwe şerîkê wan bû di NATOyê de Yekîtiya Ewropayê de ew bi xwe şerîkê wan bû xwespart kî xwespart Rûsyayê çünkü êkî ji dewletên mezin ji dewletên emperyal êkî ana li rojhelata navîn statûkoya sed salî diparêzin Rûsin Rûs ji bo vî awê di ber xwe didin Tirkiye jî viya dî û ji endametiya Yekîtiya Ewropayê yani namzetî bû û ji endametiya NATOyê jî derneket lê spart Rûsyayê ev bû qandî 4-5 sal bi Rûsyayê re hereket tev digere û bi Rûsyayê re tişta ava dike şekil kî em nebên ava dike xera dike bi rastî yani çünkü Türkiye polîtikaya xwe tamamen em bêjin stratejiya xwe li ser avakirinê na li ser xerakirinê çekiriye yani destkeftiyê Kurda çi hebe ji bo xera bike polîtikaya xwe ser xerakirinê çekiriye tabii divya de bir şekilde ki hatta îro anîn em bêjin wek ji bo xwe wek ew sînorê xwe biparêzin rabûn evî polîtikaya xwe ya şer domandin û
vî tiştê bikaranîn tedî taktik dibêjin parastina herî baş êrîş e. Ewan vî taktikê bikaranî û ji bo wî awê jî em bêjin xetê xwe şer li dervayê sînorê Tirkiye danîn. Dengê te xut bû kek Aziz Mahmud, dengê te nayê. Dengê kek Mahmud nayê em mixabin ev jî dibe ezîziya înternetê ye, xeta înternetê ye kek ezîz nikan. Ez vegerim Aliyê kek Alî. Kek Alî Aziz Mahmud ax behsa siyaseta Tirkî ya derve ya êrişkar kir. Gelo Tirkî êdî bi rehetî kare vê siyaseta xwe ya êrişkar li derve jî li hundir tiştekî dine. Lê li derve ev siyaseta kane bidomîne. Eşkere em bibên anka dewletên Ewropî vekirî helwesta xwe li berî wan diyar dikin. Vay hat kek Aziz. Tu çawa şîrove dike kek Alî Fikrî? Kek dengê te. Emin? Dengê te anka hat. Belê. Yani ev konjektör qediye. Ya êdî Türkiye nikare ve siyaseta dijwar, siyaseta bê hesab û kitap, siyaseta ku wê kes tiştek jê nepirse ve bimeşîne dawî li wê hat. Divê beriya vê em bahsa tiştekî din bikin. Dê bîra we di 2011 di Kongre çaremîn ya AK Parti'de Serokê AK Parti Recep Tayyip Erdoğan hedefên 2023 îlan kirin. Di wê kongrede jî gelek kes mêvan bû. Ji wan mêvana yek Birêz Mesûd Barzanî bû, yek Serokkomarên Mısır'e bû, vegana vî nayê bîra min karî bilêv dikî. Serokê Hamasê. Yani ew siyaseta neo Osmanî wiha wekek ku îlanê dünyayê kirin di wir de. Wekek ku AKP hevalbendê xwe jî destnîşan kir ku ez ê êdî bi vanare li rojhilata navîn û li başûrên Afrikayê siyaset dikin. Lê bersîveke mezin hat di 2012 de piştî salekê de. Wekek hûn dizanin balyozên Amerîkayê ê Lîbyayê hate kuştin û dûre her tişt diltelê hev ket. Di 2014 de Daeş derket, di 2015 de bir çözüm süreci pêvajoya ya çaresiye Helveşiya û 2016 de Tirkî rejima xwe guherî. û ev tê vê manê ku yavakim ji îro vê lênirin siyaseta no Osmanlî têk çû, siyaseta ihvan têk çû. Yani ev çi ye? Ev êdî ji bo meşandina vê siyasetê Tirkî tenê bi serê xwe ye û tenê bi serê xwe jî nikare vê siyasetê bimeşîne. Çima bela ku şek û şurût bê dinyayê guherîn. Yani bê nexasin hilbijartina Amerîka êdî ev pêvajo dest pê kir. Ez divê baweriyê de me piştî 2 salê dinê yani wekek desthilatdar ve AKP jî serkar namîne şertê wî şurûtê wî êdî nemane. Divir de çi girîng e bi referanduma serokkomariyê
AK Parti devş meşandına ideolojiya İslamist jî berda erê weke retorik AKP xwedspêre wê retorika İslamê lê teslîmê müessesa nizam ya Tirkî müessesa nizam ya Tirkî jî perspektîfeke İslamîst naparêze ew necatperest e hem li hemberî Kurdaye hem jî dixwaze bi Ewropayê ve bibe xwedî têkiliyekî. Tekalîkane bi wê perspektîfê hem mesela Kurda çareser neke û gavadê te behsa analîzekî derheqê AKP kir em bibên AKP dixwest li rojhilata navîn bibe siyaseta neo Osmanlî vejîne û cinûbe em bibên wê hewesa xwe ya împeratoriya berê derxîne holê belkî dûr de em bibên AKP karî ba bi Kurdan re li hev bikira mehfê neteweyî Kurda bida li Rojavayê Kurdistanê astengî dernexista li Başûrê Kurdistanê astengî dernexista me hemû dît di referanduma Kurdistanê de ya Başûrê Kurdistanê de heştqas İran û dewletê din hebû dê serkeşiya vî tiştî Tirkiye bi xwe dikir. Siyaseta ku anka cenabê te got Tirkî çû bi nîzama nû li hev kir. Ew nîzama nû ku mirov navê wê li Tirkî dibên yê xwediyek Pirtûka sor hin kes dibên dewleta Kur hinek kes dibên em bibê evê Ewrasya ya Tirkiye çû Erdoğan çû ware li hev kir em bibên. Di bergeha wan de jî çareserkirina pirsa Kurdî de tu tiştekî tune ku ev siyaset bi ser keve. Dubare bibe yani gorî cenabê te wexta dibêje bi wan re li hev kir ev siyasete gelo karî bi ser keve heta pirsa Kurd û Kurdistanê çareser neke yani bi kê masî em bibên mahfê Kurda yê netewî di Magzagonê de Kurda wek netewe qebûl bikin jî di ajenda wan de tuneyê herî mahfê biçûk mahfê zimanê zikmakî di wir de astengiyê de bixînin em bi hev re dişopînin wekî kare bu wê siyaseta xwe Erdoğan ji xeta İslamiyetê jî bi dûr keve jî kare ya bike gorî cenabê rahat ew yani vega ji wê xetê dûr ketiye derfetê wê xetê ya nav netewî nemaye elbet derfetê wê xetê ya hundirîn heye bela ku raya giştî ji bo vî tiştî rayê dide AKP lê divê em tiştekî bêjin AKP bi xwe yani beriya koalisyona Ergenekon yani vega erê weke fermî MHP'tê xuya kirin lê MHP ne alavekî siyasiye MHP navgîleke devletê ye tu karî wê tu mudayîm xwar bikî rast bikî yani ne partiyeke weke CHP weke AKP'ye ku ser bi xwe ye na alavekî devletê ye îca Ergenekon di ser MHP'de bi AK Parti re îttifaqeke mezin çêkir beriya wê di weke hûn dizanin 2009 de bi navê açılımê AKP gavek avê dora ew mesela gindirî lê piştî ku di 16 îlona 2012 de ku İran bi rojekê bi biryara Qasım Süleymanî Başûr ji PKK re hîşt AKP dî ku êdî nikare bê çareseriya Kurdî yani ku daxîlê nava vê pêvajoyê nebe wê ev ji derfet ji bin destî wî derê loma weke ku tu jî dizanî 2013 de bi navê hevdîtinê li İmralê ya jî pêvajoya çareseriyê pêvajoyek hate îlan kirin ev çi ye ev cerebandina dînamîkên AKP ya ser xwe yani weke safî hêzên İslamîst xwestin ku bi şiklekî ve vê meselê li gorî siyaseta xwe çareser bikirin lê ku hatin 2015 ku dîsa İran hemleyek kir ev mesela xendekê çêbû û helwişiya van dît ku ew tenê bi serê xwe nikarin vê meselê çareser bikirin
دستي وان تنجزي وشخوة لقوري رامانا دولة تركيا حمو الدنيا نخاصم روجاوائي دخوازن دولتك كرد آبابك يعني باوريا دولة ترك أبا وانجي جبوك خود باريزن رابون 2016 ده رجما خواه وحرتن ووكاكاكي محمود جيبو ايدي جبو باراستنا خواه ايريش كربون يعني وكاكو جي ايراني جي سياساتا ايراني قالك تشتا فير ببن چاوا ايران شر ناخوز الداخلي نابا عردي يبا تمو داين بالنياري خواه لدرفا شردك شر الورد هيلا تركاجي به siyaseti işte 2016 meşandın levakati sazek voka fakredin edi defetem vi tiştitine le çareseriya psikreka kurt tişteki deneye ne tene giredayı Türka u Kurdaya o ne khasım şu ne giredayı tene Kurda bukhaya demek o şartı dünyayı و کرد نوا خوده راستیش بو کو دنیای قایل بکن گو هرتنه که چیکن هندی چارستریا مثلا کرد روجبه از گوتنا داوید بیشم به شکلی پسکریکا کرد جبو دنیای نه پسکریکا که سیاسیه نگهای و وصفه لو ماجی دولتا ترک دوی کیسه ده والهامبري كردا صورتك همو خطرناك جبرتي يعني سباس كيك علي فكري از بيتم عليه كيك مصطفى كيك علي بحثا روشا سياستا آخا فكر كيك عزيز محمود جي انترنت انكا كيك بارد بسك بالوره كيك عزيز محمود بيستكبري تثبيت كربو تركيا جبو استاتيا خواه بونا خواه بپاريز سياستك رشكار دمشينكو كس بحثاوي نكا لديار ام ببين يك سياستا استراتيجيك يا دولت داگر كره هر دم ايرشي دربه دكن her dem dixwazin vê nasyonalizma ya Tirkî ya Îranî ya wî bilind bikin ku lê hundir siyaseta xwe rehettir bimeşînin. Kes behsa azadiyê neke, kes behsa Kurd behsa mafê xwe yî neteweyî nekin, demokrasiyekî bi standarta Ewropa de nekin, kes behsa wî ya neke stratejiyek e. Lê were biqewime em bibên divê stratejiya ku Ankara ser beyvin tiştê Rêzar Elî Fikrî şirko kek Ezîz Mehmûd Axko gelo li gorî we eger were û Tirkî siyaseta xwe bigwerîne Tirkî di bloka yekîtiya Ewropa de bimîne ji bo Kurda baş e ya jî Tirkî biçe aliyekî din di bloka Îranê û bloka Rûsyayê de bimîne ji bo Kurda baş e divê siyasetê çawa dinirxînî kek Mustafa سپاس من گوتنا خویا بردا بحث کربو ریال ملزمه ترکیه حتی دما جمهوریت کمالیزم و پولیتیکا کمالیزم یا دروا ستاتوکو جیبو دروا کمالیزم ستاتوکوچی بون چی بو او ستاتوکویا کو به اروپا را خو گریب ده و تیکه ود بن تاثیر وان و گهداری وان کو که آلیکاری وان بستینه و دولت خو بی آوای پیش و ببن لگاوا او تشتکی من سكريدا جو تامارك الدن يا تركيا هي
او چیه محافظه کاریه اسلامیه او ددما عبدالحمید ددو او اتحاد ترقیت چیه او ترکیسمه اسلامیسمه یعنی دست ترکی دا ایدئولوژیک معظمه هلا ایدئولوژیک معظمه هلا از دوباره دکم av Türkisme, av Avrasya'ya, av Avrasya'da üçüncü adında İttihad-ı İslam'e Türkiye dixwaze bi serokatiya Türkiye'de neo İslam yani ne tane neo Osman neo İslam statüye ki rojulata di navinda ava bike ji bo wê ki Türkiye politika xwe gewran politika xwe ber bi Avrupayê gewran kir rojilata navîn yani politika rojilata navîn di vir de mesela Erdoğan gulgor min zîxzaka çê dike li hevpeyvîneke de dibêje sêva sor heye Kızıl Elma em bi ber bi Kızıl Elma sêva sor em diçin wiha dibe alîkî de dibe em qewmê em civata İbrahîmin em civatek İslamî ne Rabia heye yek devlet yek al yek welat ev معنوی ام کی هیه اسلامی هیه یعنی ام کانن دبن آله کی دا دبن اتحاد اسلام دا عناصر اسلام دا ام کانن ورن با ایجا اوان تشتانا وقت جه لازمه دوی که ماسی 20 سال 40 سال اردوغان AKP سر دستلاتاری دا بن کو evan tiştana derkevin holê ji bo wê ki yani ev vizyoneke dane pêşiya xwe vizyona 2023 vizyona 2071 işte mesele ev kanibin evan vizyonana bicibinin anna evana hayalperestiye maceraiye evya ali ki ligormin beli hayalperestiye o maceraiye hev reyeki teni heye jbu Türkiye bağıştırın ku beri xwe be yekitiye Avrupa bide ku reformi ki jete xwestin ve reformana çeke kujbu gelê Türk û Kurda ewana wê baş be wê pirsa Kurd wê bi kokê da wê çareser neke lê wê reyekî veke wê pirsa Kurd xwedî bike yani wek oksîzeneke wê bide pirsa Kurd geş be yani ez divî bawerî da me gelek spas kek Mustafa kek Aziz Mahmud ak bawer bikin zehmetiye biçînin nikane beşdarî bername bibe em derbasî tura xwe ya vidiya bêjin di evê de gotibû yek siyaseta Türkî ber bi ku diçe û ya din me gotibû divê Kurd li kî derê bisekine divê xalê de jî em dixwazin wê mijarê bû wer bipeyivin me sobetekî rasî jî em sobetekî xweş dikin spasiya we dikim xwezîka kek Mehmûd jî li vir ba ew sobeta me hîn dewlemendtir ba hûn cenabê we her du jî dişopîne kek Aziz Mehmûd jî li vir ba ew jî dişopîne hişmendiya siyaseta Türkî li holê ye naşibe tu dewletên din gava de
Rêzdar Elî Fikrî şık tespît kir got pirsa Kurd û çareserkirina wê bi şiklekî girêdayî tenê ne siyaseta hundir aktörên derve jî dibir de tayînkarin û tespîtekî rast e dîroka me ya nêz jî biya nîşan dayî li Başûrê Kurdistanê li Rojava ber bi çareseriyê diçe dûr de aktörên şikil didin dunyê helbesta xwe diyar bike çareserî tê niha li Tirkî ku perça herî mezin e rêjeya ew ê dibin nêzî 25-26 milyon Kurd li Kurdistanê li Tirkî dijîn hejmarekî pir mezin e Partiyên Kurda li Bakurê Kurdistanê li hemberî siyaseta Tirkî du alîne aliyekî ji Kurdistanê re statû dixwazin aliyekî wek Kurdistanî tarîf dikin aliyekî jî di sîstema Tirkiyê de ya demokrasiya Tirkiyê de dixwaze çareserî bi dest xînin lê mirov li tespîtekî li hev bike siyaset li ew ê xetimiye yanî li Bakurê Kurdistanê siyaset xetimiye daxwazên stratejîk yê Kurda di dilê her Kurdekî de ye ji federasyonê bigirin heta konfederasyonê ji heta serxwebûnê daxwaziyên stratejîk e û di cî de ye mehfê netewa Kurd e lê siyaset xetimiye di siyaseta reel de divê Kurd ji xwe re rêkî vekin yani rêkî çawa karin vekin divê ew ê de guhertinên li Tirkî çê dibe siyaseta Tirkiyê êrişkar li ortê di vî warî de divê Kurd li kî derê bin Kurd çi helwesî deynin çi siyasetî deynin pêş xwe ku karibin vê xetmandinê bigerînin û di rojên pêş me de bibin aktörên siyasetê ne ku em bibin biçin bi AKP re di nav AKP ne ku biçin bi Gelecek Partî ya jî Partiya Pêşeroj ya jî em bên dawa Partiya Dawayê ya Alî Babacan tiştên xweş dibêjin divê Kurd bi xwe bibin aktörên siyasî divir de konseptekî ji Kurdan lazim e konsept çi ye ne ku daxwaziyên bilind stratejîk yê nîhayî nine daxwaziyên ku kanin ber wan vekin wê de divê gerek müdaxeleyî siyasetê bikin bi siyasetekî reel kanin ber xwe vekin wek em bibên pakêtek bernamakî derkevin bêjin wele em telaberan dixwazin em aliyê Kurdin em dixwazin bi vî şiklî were rûnin ya jî hûn divê ev talebên me qebûl bikin hûn çi difikirin di wî warî de Rêzdar Elî Fikrî şiq em we gudarî bikin yani beriya her tiştî gava ku em bahsa hinek mebestê xwe bikin tiştê ku rengê siyasî dide va mebestê me hedefê me ne tenê gotina me ne li ba min ne gotina me ne li ba min işte ek wî dikin xine neva kirasê siyasî ya pêşwazê me ne ya dostê me yani gotinê me tenê serê xwe nabin gotinên siyasî ya jî projê me tenê serê xwe bela ku em dibêjin ew nabin siyasî ek wan dikine siyasî pêşwazê me ne yani raqîbê me ne îtilafkarê me ne neyarê me ne ya jî dostê me di vir de ez bim xitmandineke mezin heye di siyaseta Tirkî yani weke têgeh di alî zihniyetê ve loma jî em pêşiya xwe nabînin loma jî em davekî mezin nabêj ya tiştekî me tune tiştekî me tune loma pêşwazê me neyarê me jî dibe hûn tune ne yan jî dibe yani aslengekî me bi vî navî tune ye yan jî dibe me çareser kiriye yani ev cüreta wan ji Kurd tê yani çawa xwara dibînin û vî tiştî dibêjin divê ku em li ser wan bifikirin erê de rastexîn de em hene lê dîsa em tune ne çima em tune ne bela ku em ne xwedî hukûqekî ne em ne xwedî statûkî
ku em nexwedî hukûkekî bin, nexwedî statekî bin, em nexwedî gotirin jî. Henga tiştê ku em dikin jî, em nikarin wana daxî nava siyasetê bikin. Nakek Ali rast duê meselê ve tu rast ve ya ew rojevê gelek cara tayin dikin, em di rojeva wan de em diçin siyasetê dikin. Ew tespîta te ciye divê tu bibe aktör, tu bi pêşniyarên xwe, tu bi siyaseta xwe, tu rê rojevê tayin bike. Problema me anka ya yek jê ew e, yan divê Kurd bu xwe rojeva xwe tayin bikin, ne ku bi dûr rojevê biçin. Yani zika kesê ku karibe rojeva xwe tayin bike ji xwe serfiraz e. Bahsa çi ya? Bahsa qewetname heye em karin rojeva tayin bikin. Henga em mustabiqe ne? Lê pozisyana min hiç jî dest nade. Em nikarin, em xwe nexapînin, em nikarin rojevê tayin mayîn bikin. Qewetname tune ye. Belek em hin tişta bi xwe vedikin weke ku em yani xwedê giravî tiştine. Sizekî em ê bikin çi ye? Yekîtiye. Ê ku wê me bike aktör jî û ê ku wê daxwaz û gotinên me bike siyaset jî yekîtiye. Çima yekîtiye? Ê ku em neyek pare bin. Em nikarin ji xwe re hukûkekî ava bikin. Ê bê hukûkî ji xwe dibe yek bibin. Yani bê şert û şurût yek bibin. Yani ku hukûkekî me tune be wê şert û şurûtê me çawa bin ya? Ez fêm nakim. Nakek Ali anka tu divê hukûqek me ji bo hukûq ava be di destê me de daxwazê me hebe. Niha anka zelaliyekî tune be tê ser kîjan xalî biçî yekîtiyekî ava bike tê bê qeyd û şert werû her. Lê hin xalên ku ne maksimal ne bilind, hin xalên ku karim bêjim anka mesela mahfê perwerda zimanê zikmakî. Mesela bibên azadiya fikrî, mesela daxwaziyên netewîya milletê Kurd Makzagonê de nîsogerkirin. Mirov kare ev xalana zêde bike û divan xalana de partiyên siyasî, dezgehên sivîl, komele, sendîqa biva kesayetên Kurd karin biva talebên xwe ku her kesî himêz dikir, derkevin pêşberî devletê, derkevin pêşberî partiyên siyasî bêjin ku em aliyên Kurda ev piştana dixwazin û daxwaziyê me ev e. Bi va daxwaziya tu ne çi tê hukûkekî çawa ava bike? Divê tu nabil wê hukûkê bike. Yani yekîtî em bibin gelek cara millet behsa yekîtiyê dikir. Lê yekîtiya ku em jê difikirin, yekîtiya ku mirov kare piştgiriya siyaseta Türkî jî bigire ku nihayetê em li Türkî dijîn û divê merî siyasetekî wer bimeşîne ku îro Alî Babacan wexta dibêje pirsa Kurd heye tune dibên û ji milletê Kurd bipirsin ew pirs heye tune ye. Wekî wî bi seda em bibin kesayet hene û partî hene lê divê terefên Kurd talebên xwe de xwedî helwestek bin ku karibin biçin ber civatê vê ji daxwaziyê me ev e, em bi ev daxwaziyan dixwazin û piştgiriya me bikin û ew daxwaziyana jî daxwaziyên rehelê kare ber vê xetmandinê bike. Ew nayê wateya ku Kurd dev ji daxwaziyê xwe stratejîk ji dewletbûyînê, ji federasyonê, ji konfederasyonê ber dev jê lê rê xetimî hen hîn mahvekî beyî biçûk li Tirkî tune ye. Yani qesa min ew e, ne ku em bibin cenabê te divê hukûqekî derî vê qeyd û şert hukûqekî di nav evê de hebe divê belgeyek me hebe. Em divê ewlî li wir hev bikin. Em kîjan xala de ya jî münaqeşakî wer bikin. Em kanin kîjan xalî de li hev bikin. Li gorî cenabê te merî kanî di kîjan xalan de li hev bike. Xalek tune heye kekê Kurd bûyî. Ji xwe ku te xal zêde kir em li hev nakin. Mesele ew e. Yani bifikirin vega li başûr hukûkekî me heye lê sê hêzên çekdar hene. Yani vêgal Amerîka sê hêzên çekdar ê girêdayî
partiyên siyasî hene li Almanya tiştekî wiha heye, li İsveç tiştekî wiha heye, li Tirkiye tiştekî wiha heye. Na tune bela ku ew bi netewbûna xwe bawerin, ew bi saziyên xwe bawerin û di vir de tiştê hêrî müşterek ew bûne. Yani Amerikayî bûne, Brîtanyayî bûyne, İsveçî bûyne. Ême Kurd bûyîn besî me ye. Lê em nizanim çima têra me nake. Yani Aga cenab-ı te ki Kurd bûyîn yek ji têgeha ku em jê serbilindin. Dûr de münaqeşa kîmet tune. Lê cenab-ı te gava digo ki em bên hêzên eskerî heye û hêzên eskerî em bibên girêdayî Almanya, xwe girêdayî dewletê sîstemê li cem e ji bo çareserkirinê ew mesela tundî, mesela tûjî, mesela şiddetê, mesela ew ê li ber me asteng e. Îro em hemû zanin mijarekî din e mirov naxwaze têkeviyê ew ê. Li Bakurê Kurdistanê ew hêza ku çekdarî di ber çareseriyê de asteng e. Asteng e naxwaze ev mesela were peybandin. Em degê xwe dikin devleta Tirkiye hevalbendên wî hemû bi şeklekî êriş dikin ku divê ev mesela nav nenûkê bê mesela terorê divê ev di nav wê pakêta ku bîstek berê migo ew jî têde divê şer were rawestandin Kurd bi daxwazê xwe yî maqûl civata Tirkî jî di hin mesela de îqna bike û ew axtêron ku gava din cenabê te got ya navneteweyî piştgiriya wan bigre pirsa Kurd were masakî û bi aktörên dunyê re bi raya giştiya Kurda bi Türka re ev mesela bê çek, bê şiddet, bê ew were çareserkin divê em rêjêr vekin ku ev mesela çareser bûn. Qenaeta me ew têgeha em tenê Kurd bûn nav AKP de jî herkes dibêje ez Kurdim, di nav Partiya Gelecekê jî Kurd bûyîn têgehekî mirov pê serbirîne lê Kurdbûyîn bi talebên siyasî bi wate dibe, bi daxwazê te bi wate dibe. Martê zimanê te yî zikmakî wexta nekeve perwerda ew ê di qanûnê de bicî nebe dikare daxwaziya xwe ye. Wele herkes dibêje Kurd. Qenaeta min divê Kurd bi konseptekî din konsepta xwe bigerînin. Ew tiştê tu dibê hêjaya lê divê merî bixemilîne. Ez aka vegerim alî kek Mustafa Qalpak kek Mustafa yek ji piştgirêyên pak li Ewropayê em wî gudarî bikin. Kek Mustafa cenabê te kek Alî Fikrî şik gudarî kir. Kek Alî Fikrî şik divê tenê Kurdbûyîn têra me dike ku em karibin xwe bi civata Tirkî bidin qebûlkirin, em kanin dor wî kom bibin, wê projê em kanin vê meseleyê çareser bikin. Tu çawa difikirî kek Mustafa di vê meseleyê de? Gelek spas beryakî ez evî meselê ew bikin ew mesela berê Tirkiye ew pirsa ewil Tirkiye berê xwe ku ber bikirive ew ku diçe maksat ez ew Kemalizm ew bû yani Tirkiye piçûk kir ji bo ku ew xwe biparêze xwe bi Ewropê re biparêze lê ev Erdogan û ev Partiya AKP ev ya pasif kabul dike yani ev politika Kemalizma ya derve piçûk pasif dibîne ku em Tirkiye xurt bikin mezin bikin divê em ji sînorê xwe derkevin. Farqiyetekî herê mezin ew e em barin ku li ser mesela Kurdetayî li pirsa Kurdan da jî ferq heye Kemalizm û AKP û Erdogan dûr da jî ferq heye. Ana Kemalizm Kurda inkar kir. Yani
لأردوغان AKP كردا قبول كن أو فرقكي عطو بيجي فرقكي نوانسة يعني فرقكي أساسية أف مروف كان يقولوا سروي مناقشة بك تبيرا كك عليجي وتبم دما دادا كويدا عنجي بيا مدكو هركس كودكو كرد هنا يعني مدكوست بدل قبول كرن كرد هنا زمان كردي هي اف 40 سال بري 5 سال بري بو لأنا الجورمن او كردون ام كردن تاني قيمناكه دوی امبیشن ستاتویا زمان کردی دوی هبه ستاتویا زمان کردی چیه افجی یا کو پروردهیه آن رسمیه اوه پرسکی دن هیه ناوی کردستان چما جو ارترابو ام داخواست دکن اف ناو گل پاشتا بزفراندن یعنی اوانا گور علم سیاست دا جرد بین آزادین نگاتیف یعنی دولت کن کانا مداخله بکن دولت به قبول بکه اوان تشتانا مثلا الفابا کردی یعنی ام دبین اگر کرد هنه سه قبول دکن سه کود بین اره ایوی چاکت دوی زمانی وانجی هیه زمانی وانجی دوی خودی ستاتو به الفابا وان هبه دوی وان الفابا وان قبول بکی yani tiştin vahat ve em kanıbın ve her partinin Türkiye'ye em kanıbın evan tiştana bepeyvin münakaşa bikin uca evana şartın yekitiya Avrupa'ya da jî em kanıbın bidin berwan ev ne kanıbın bejin ev daxwazê we pir ji hukmê me dûre wê nikabin viya jî bêjin yani gotina min em daxwazê ne tenê ziman ev huviyeta nasnama Kurdistanê jî divê em derxînin pêş alfaba Kurda jî derxînin pêş ku evana em kanibin bidin kabul tiştekî din partiyên etnik bi ser navê Kurdistan jî dibe kanûnên esasî Türkiye dibe evî tiştê qebûl bike yani di Türkiye'de partiyên komünizm partiyên dini partiyên çînî an feminist hebinse divê partiyên etnikî yani partiyên Kurdistan an jî bi wî navê tê navkirin dibe tehemûl bêkirin yani evana dibe em kanibin ku bidin یک مصطفی مرۆڤ کارە بێژە یەک پەروەردا زمانی زگماکî mirov kare bêje yek jê ew ya divê hemû astengiyên li ber birêxistina tevgera Kurdî û partiyên Kurdî ji holê rabe sê mirov kare talebekî bêje ku em bibên girtiyên ku ji alî ji bo fikrê xwe li girtîgehê ji holê ji girtîgehê azad be ya bin ji bo pirsa Kurd û Kurdistanê bi awayekî adîl bi awayekî wekhev çareser bibe dibê hebûna milletê Kurd di magzagonê de cî bigire ev talebana
مرۆڤ کارە لێ تشتا زێدە بکە مرۆڤ کارە بانە ئەو وەک پێشنیار ئەو مافی چارەنووسی جودایە مافی سەلف دەفینیشن yani self definition او جدایه yani em kulkur min em li qada self definition edane em ned qada ku em bêjin em qedar xwe em ê tayin bikin ez bi kek fikrî divî xalê de ez pêre me em nedivî derdene em kanî xwe ez serbest îfade bikin self definition em Kurdin ام به ناسکرین رسمی زمان ما هیا خود ستاتو به و ریخستن ما هیا هرمی به یعنی ام مافی ما هیا ناوی هرمه کی لخکم ام ایجاب ناکه توی ترکیه دا خود ریخستن کن yani Kurdistan navkirin dibe serbest me çend sal beri 2011 daha yekê ji Rihayê keça xwe navî wî Kurdistan lêkir çû mehkeme got na qebûl nakin îca dawiyê da'wa vekir bavê keçikê îca dawiyê qezenc kir yani Kurdistan navî qîza xwe kir yani me jî eynî wiha ye yani evan tiştana em ji xwe bikin standard yani self definition ne mafê çarenûsê ev ya spas باشێ کێک مستەفا دیار دەبێ کوژ گوتنێن رێزدار عەلی فکری شێخ و رێزدار مستەفا قەڵتەق ئەم مجارا دەبێ جڤاتا کوردە وەرە پەیڤاندن کێک عەلی tu çi dibêjێتە کێک مستەفا گوداری کir yani divê Kurd ji xwe rêkî bibînin bi siyaseta reel daxwaziyê xwe bidin münaqeşekirin û ku wek cerabê tevî sekberên got divê bi xwe bibin aktörên siyasetê rojevê ew tayin bikin ev tiştana ji bo di civatê de bi şekilekî werê peyvandin werê gengeşekirin divê Kurd çi deynin ber xwe em bibin wekî tego Kurd bûyîn têr dike kek Mustafa gelek tişta lê zêde kir tiştê min got jê derxist yan divê civat vê meselê bipeyive ya tu çi difikire di wî warî de Yekesî ve ji bo ez rast we fêrkirên dixwazim hinek tiştan zelal bikin diga divê ku Kurd di tiştan bikin yek ji bo xwe yek ji bo mihetarê xwe ji bo xwe Kurdbûyîn asel ji bo yekîtiya me û em ji hev re hêjin em Kurdin welatê me Kurdistan e û em dixwazin weke hemû me teva û çi azadî û mafê wan hebin em dixwazin bibin xwedî wan hinga vî temelî ku em yekîtiyeke xwe ava bikin hinga em ê karibin ji mihetabê xwe re tişta bêjin hinga ew tiştê ku me yekîtiya xwe ava kiriye ser wê yekîtiyê de gava ku em tiştekî bêjin erê em hê nêzîkî siyasetê bibin ev tişt di nava Kurda de mixabin hê baş nehatiye fêmkirin herkes ji devê xwe tiştekî dibêje û dibe ev siyaseteke loma jî em dimîne loma jî ev 100 salek û me tiştek bi dest nexistiye dîsa ez dubara dikim îro ji bo min yekîtî karê hêrî mezin karê siyasetê ew e yekîtiya me û em vê yekîtiya xwe ava nekin em nikarin bibin xwedî siyasetekê Hani vega
ونوحا به هنگا داخوازه میل همبری دولت ترک دبه چه زانی دولت ترک دولت همه ام خوازه به دولت رفورم بکن کردن ولات ما ام ستاتوی کی خوازه ام حقوق کی خوازه جبوك وامكار بن خبكه النبي حقوقي دلي بيشي ام يكتيا وابا كن جبو في كتيه جكتبوينه بيفا جمره تشار شروط لازمه جبو يكتيا نافخوا النظام باش يمكن نافع يمكن ليه هلبت لحامدري محطه ما دخستك ما هنا وجبو خستك مجي نابا AKP de, nava CHP de, nava MHP de, nava تفرقنه جبومه تفرقنه کی بخوازه جبو چاره سریا ما گاف بابجه امکارین ببن محتابی نکو ام حرم ببن هوالبند AKP هوالبند CHP هوالبند پوزیشن ما نه پوزیشن گاواکو اموها بکن هنگا ام مشروعیتا دولت ترک قبول تكن ام بيت دولت ترك دولت ماجي بلاكم خدي بيت دولتنا اف دولت ببيش كبه هنك بيش نياري مهنه وكتشي وكبرا زمان كتجي آزاد به وكتشي وكبرا نظام تشبه نعم مسألة بنجهيده ام جبو يكتيا كردي الحذنا يا بفكرن ما يكتيا نتاف آوا نکریه مدست به شرکی چکدار کریه یعنی شرکی کو 40 سال بردوامه و شرکی گریله اول دنیا دیگه و شرکی گریله کو 40 سالی بردوام به و جنرالی بی قالوا بلقوا انجام نده اوانا يعني الخواتم سجد نبيجن دفيكو ام باش فقرن ورن ويز زميني حشكايا كرد وكردستاني دفرده يك وما لهذا نكر تاني الجبو كردبويني لهذا نكر شوات دي تشكلين لهذا ناكن جبو إيرو قالك قبل هذا كده نجبو داهوتيه يهو داهوتي شوات دين إيمان كاثوليك ولا كرينه أمكن نكرم بورا ركابت بكين إيرو جبو ما يكرينجي إيرو دفيكو أم جبو كردبويني كنت نبا خدا يكتيا وآبابكين و خواستكي كويش خابكي چم خوازن چم مذاكرة بكين قواتا وان چيه دبي لستا ويدني يا راست أبا و نعرف هنگا زمينة مناقشة زمينة كان مهبنة مغلاقة ناچ سري كو از خودشتكي بحزبين انت خودشتكي بحزبين جيفيغا بأزبيجنا ورا قرا نظام چبه يعني چه ياو كاجمرا بيجي چه حيا فيغا چه دكت نهار بنه ملوما ميناكا باشوردا دهشمنديا مده نتفبوين تنه ها يعني هشمنديا نتفبوين چيه باوريا سازين نتويه devletci saziye kede teviyet zane devlet ateye til dora pat sekini pişti 20 sal edine tebit deseler da le bega de başu çeye edisat koçun çeye se hezen çekda haneku ha kutu hezen çekdar be ingat bavariyat de buine tevwini tne bavariyat de buine saziye tne ya janjeku am khodi hukuk mel her nekriye ija jeku am be نه حقوق بن امید چاوا جبو ام بیجن پرگلا جواکی یک نول هر بکن نه ام نکارن فرد هر بکن لو ما ادویم ام ورن د کردبوین ده هر بکن کردبوین ترامت کن بلا کو تشتکی متنه باو تشتکی متنه هي امل سر کیتیه سر کردبوین کو تشتکی سر مکابه ام آباد کن ام چه قوت ما بگیشه مثلا اوه دفعه تشتيك بتخوازن بي فكراندن و بي السري راماندن و افراندن هذا نكو اوجي يا تجي فكرك بدي ارتست ور بيواندن الجوال رجي برسن وايكك عزيز محمود اخ عريب اللسان دي قلتي ببورين جي سدما
internetê ez nikanim beşdarî bernamê bibim. Keko emjî 5 dakika maya ha. Belê ez ê neankavê digorim kek ezîz çêbû û kek ezîz nikan têkeve destpêkê de jî kek Elî gotibû wexta min tuneye her wextekî diyar kiribû em ji hevalên re jî bipirsin tirs binebe hêdî em bernama xwe bi dawî bînin. Seyda Akşem pirsiye gotî digel Tirkiye bingeha digel Tirkiye de gelo bingeha demokratîk bûyînê heye kek Seyda pirsî ya jî tu dixwînî tu kanî bixwînî kek Elî kek Mustafa tu kanî bixwînî Belê ez dixwînim belê heye yani ez dibêjim heye rast e hele bi çend rêza bersîva ew bidin heye lê beriya wî ez dixwazim çend ez kek Elî yani ez meqsed tê bigîşim di Bakur da ew tuneye siyaseteke Kurdayî Kurdewarî yani evya û serûpêk niye lê ew daxwaz standard ku merivkane ji dewletê ku bike evya û mafê her kesî her lê wek siyaseteke Kurdî Kurdistanî serûpêk tu bêjî heye tuneye eger kek Elî di wî manê da di wî hateyê da ku dibêje Kurd ku yekîtiya Kurda ez pêre me yani siyaseteke Kurdî yani gava dinê bahsa xetê damarên siyaseta Türkiye kir yani Türkîsm İslamîsm lê Kurdî dibê ew jî hebe pirsa demokrasiyê heye jî ez gava din jî min bahs kir ku Türkiye serê xwe nikane ew di Türkiye da krîterê Ankara jêr dibêjin Türkiye bi krîterê Ankara nikane demokrasiyê bîne lê bi krîterê Kopenhagê kane demokrasiyê bê Türkiye çare çi ye çare dibê Türkiye xwe bigewrîne rêya xwe ber bi Yekîtiya Ewropî ve bide reformekî jî tê xwestin bicîbîne ancak bi wî hawayê yani bi tazdîka derve soft power jêr dibêjin yani bi hêzekî nerm bi hêzekî Ewropayî li ser Türkiye'de hebe ku Türkiye kane ber bi demokrasiyê re here yani ev rêye yani sağ bikek Mustafa باور bike ew de diyar e kek Elî destpêkê ji min gotibû wexta wî şîrovekarê futbolê ew beşdarî bernamakî din bibe ji bela wî wexta me kêm e ya jî di hin noxta de em Elî yani gelek pirsê me hebû lê bernameyê dirêj be bêriya ku bernamakî din em bê mijarê hîn bêtir li ser bipeyivin pirs tuneye hetanî anka pirs nehat ew pirsek tu hebû yani xwazin ji bo pirsakeke Seyda tiştekî bêjim ez ê anka mafê axaftinê taliyê bidim we di wir de tukare kek Elî tukare bêjim hêdî na tiştek tune gelek şîrove hene hêdiyê kek Elî tukane bersîva pirsa kek Seyda bide û gotinê xwe Îtalyê bibêje em ê kêf xweş bin yani ji bo pirsakeke Seyda Tirkî ji bo Tirka miholateke demokratîk e yani xwara devleteka zamanê xwe da her alî de kamilin lê dibê hûn ji me ne lê ji bo me ne demokrasiye rast e yani divir de
Karahne guartin çebebin bele karahne guartin çebebin le bu vak guartina dede ko kurt fa guari vakit ko guartina heri green ya mazın eve ko kurt de bu kritere kurt bu ne her bikin yekitiye ki avapkin bu kurda bu kritere kurt bu ne her dukkanı ki bu yekitiye avakir bavarken ve tekji hanedin bu dede ku mafin demokrasi jibo kurda jibo turkaji vake ala biki de kerbe holi dawiya gotna meni dawi ewe ezbim kurtbuyin bela kusteki metneye devlet metneye hukuki metneye stafiya metneye habuna jibo yekiki çimento ya ne siyaseti ne asten u araştayım belaku em kava bahsa statüye ketkin em ve statüye jibo dizajit khas em jibo hakış u evliyayı kudjit khas jibo hamu kuda khas eko jibo hamu kuda be deyrat verde ne ala ben siyaseti ala ben ontolojik ile kuda kerle şi ev şi kutbu yani jibo med ne fade und naba fade em fafa hani lekin u jibirji zebine ki yekiti avar lekin em hinga ne kadar tesiri tikesi godne gelek spas ke kali kek Mustafa Cerabe teji kare gotne koy از دیس Azerbaycan yani Türkiye Rayaviye berbe Avrasya o Avrasya'da Türkiye buni avakirin maceraya Rusya ile hembervi heye Çin ile hembervi heye nekana yani o yekitiya Türkiye em hatta Türkiye hatta Çin'e em bi Türkiye bepeyvin امكان هرن حتى او دري او نراسته او حياله او خيال دفروشن اتحادي اسلام او نممكنه بسروكاتيا تركيا دا نو عثماني ريكي بروجيكي كنا سركرتيه نامشه Reyaketen edmine Türkiye reyakwa berbi yekitiye Avrupa ve bebe o bebe endami yekitiye Avrupa kujubu kurda em kur mafi çarenusi beryavi dibe em akavadıcı bu self definition ne self determinasyon em de kada self definition edane dibe em burada lehev bikim standart tafazı khoy mümkün realist em derhinin peş emkanın bir yekitiye Avrupa o gelek partiyen dinre emkanın ev davazı khoan bidir kabul kirin spas اجي سپاسیا جنابه ودکم تماشاگان هجا ایرو اند سه سیاست مدار روزنامه‌وان شیروکارین کدربی دست به گنگشیا کرد دست به میرخاندنا سیاست ترکی بر کی دریدچه و دبی کدلکی دریدن Demir Kandına siyaseta Türkiye'de gelek bütünün heja hatın orta lede kudliki deriyedin mukabili gengeşiye buye tüdre cuda derket orta beviya ku bernamen peşmede embe muzare siyaset medarın Kürt revşenbirên Kürt bipeyvin ev mijarek hiç boyne giringe em spasiya Rêzdar Alî Fikrî şık nivîskar şîrovekar futbolê û siyasetê dikin em spasiya kek Mustafa Kalpak dikin piştîrê
پاک لا اروپایی دکن ام سپاسیا رزدار عزیز محمود آف دکن که بشتاری برنامه بوله گشتی فزیک آوجی جناب مدر و فکری رامان خود گفتن لیش زدم ها تکنیکی او بمره نبی تماشبان نیجا ام هاتن تالیا برنامه خواه حتی برنامه کی دمینن دخیر و خوشیه دری تو از برنامه خواه بدون روشا پاندمیه در بدایه واکسین درکتیه آشی درکتیه حتی کو ev aşiya beladı ve millet lüfaka xwe biparêzin kalûpîrê xwe biparêzin zarokê xwe biparêzin ya herî girîng welatê xwe biparêzin bimînin bi xêr û xweşiyê de. Gelek spas. Xatirê we. Çavakê gale. Çavak.